Atman û Brahman ji felsefeya Hindê an jî em bibêjin Hindu du têgihên balkêş in û mijara vê xebata me ne. Atman di felsefeya Hindê de di maneya rih, ego û ezîtiyê de ye ku mîna cewhera bêdawî a ezîtiyê tê têgihiştin. Hêza ku dibe sebebê xwepêkanîna organ û berheyên mirovî û wisa dike ku erka xwe bicih bînin. Çawa ku di cewhera heyînan de rastîtiya Xwedayî hebe, wisa jî di binga hemû tevger û çalakiyên mirovî de atman heye. Di gor baweriya Budîzmê atman perçeyekê Brahman e. Piştî mirinê jî hebûna xwe berdewam dike û xwe digihîne Brahmanê û pê re dibe yek. Di felsefeya Hindê de yekîtiya atman û Brahmanê heye û dibêtiya hebûna cewherekî mutlaq û hebûna tekana heyînekê rastexîn heye. Ji bo temamiya gerdûnê ew heyîn Brahman e û ji bo heyînên takekesî jî atman e. Gerdûn Brahman e û di esasê xwe de Brahman jî atmanê di bedena me de ye.